Hûn bi xêr hatine dersên Kurdî. Di Kurdî de rang. Welcome to Kurdish lessons. The call is in Kurdish. Spi. Spi. White. Diranê me spi ye. Diranê me spi ye. Reş. Reş. Black. Sola min reş e. Sola min reşe. Sor. Sor. Right. Kulilka sor. Kulilka sor. Zer. Zer. Yellow. Zer zere. Zer zere. Kesk. Kesk. Green. Ev renga kesk bu. Ev renga kesk bu. Şin. Şin. Blue. Çavê hevala min şin e. Çavê hevala min şin e. Gaur. Gaur. Green. Gora wî gawr bû. Gora wî gawr bû. Hêşîn. Hêşîn. Natural green. Hemû der hêşîn e. Hemû der hêşîn e. Knûşk. Knûşk. Pink. Pênûsa knûşk. Pênûsa knûşk. Mohr or benefşî. Mohr or benefşî. Purple. Berçavka wê mohr e. Berçavka wê mohr e. Qehweyî. Qehweyî. Brown. Rengê qehweyî. Rengê qehweyî. Vekirî light. Tarî dark. Vekirî light. Tarî dark. Şînê tarî. Şînê vekirî. Şînê tarî. Şîne vekirî. Sore tarî. Sore vekirî. Sore tarî. Sore vekirî.